Çapemeniya Rûs agahiyên dûrî aqil û rastiyê davêje meydanê û HSD îdiayên wê li bin guhê dîwêr dixîne. Ajansa Sputnikê ya hikûmeta Rûsyayê bi nûçeyeke qelp HSD'ê bi beşdariya di şerê Ukraynayê de tawanbar dike. Amerîka 650 şervanên HSD'ê bi riya Herêma Kurdistanê şandina Ukraynayê. Lê belê HSD bi daxuyaniyekê bersivê dide û rastiyê eşkere dike. Em piştrast dikin ku ev nûçe derew in û ji rastiyê dûr in. Ev dezgehên xwedî jêderên arzan û sexte ne. Hêzên Sûriyeya Demokratîk got ku ew li gor pîvanên niştîmanî şer dikin û çi dozeke dervayî Sûriyeyê bo wan ne girîng e. Li gor çavdêran Rûsya ku li Ukraynayê bi bin dikeve û li Sûriyeyê nikare HSD berxwe vebîne, berê xwe dide fişara ragihandinê qene rûpela wê reş bike.